Yên pêşiya ez ne û nîva ji qehwê hatim malê. Heta 11 me çay me xwar em rûniştin ji 11 pê ve çûm razam. Çûm razam zaroka du ez gazîm kir ku ka saet çi got saet du e. Carekê bala wê bi asqiyê ket cilê me li balkonê ne. Perê min 85 milyon derxistin 85 bixwe. Malê min qewlkê min balkonê bû. Û şalê me jî şal û îşkê me li balkonê bû. Em hatin me li biranê rê pêlik dane pêlik dane berê û hevtû hevtû bilind kirine ketine hindir. Kilîta ereban derxistine ketine erebê çi ji erebê neytine ku sê heb cixarên di erebê de bûn wan ew jî derxistine û kilît û ewraqê erebê wan giş hindirê erebê diştine û xwedê heqê me neke. Tu bilind kirine nedigihîştinê. Deriyê balkonê jî vekirî bû. Ev wala başka ez çi bêjim. Dedin yetkili piçkî asayişê sağlamış kin. En azından 12 yek 12 nîva pê vekîl derve be tedbîra wê bistîn ne ji bo min yanî sibê wer serê cîranê min jî. Ne gerekî yetkiliyên kî haywan ji vî hewa hebe. Yetkî tune be çaxa em ê li ber mala xwe nobetê bigirin heta sibê.